hikûmetê ne, honukê heqeyê te bigrî te xewa. Korona di navbera amarên hikûmetê û gumanên beşeka xelkî de, dewama fermangehên hikûmî û pitiryakar û çalakiyên rojane ragirtîne. Amarên saxlemî û jimarên mezin yên tomarkirina haletên nî, tirs li defa welatiyan dirust kiriye û niha pitiriya xelkî, rênmayên saxlemiyê bi cih tînin. Piştî halet li Dihokê zêde bûn, rastî alem gele kar tînî. Xast vê gavkê jî sara de, nava bazarî de kêteka kêm nebîtin ew jî heke cigarê bikêşîtin an jî şîrnahiyekê bixotin heke nayêxin. Bes wextekî tu hat ba bazarî 40 mirova duwa siyal ber bûn. Bes vê gavkê nizba zêde bû gele baş e. Piştî ev care ku wekî dibêjin dubare navê Korona li Kurdistanê berbelof bî, dîtina min xelkek pitirî yê pabend bî bi rênmayên hikûmetê û tenduristiyê. Ez bînim rojek ku gelek baş û xelkî piştî vê çendê yanî xelkek pêgir e û ez bînim vê çendê bit Kurdistan dê ya paqij bit ji koronayê. Serokê Lîjna Dîvçûna Bazarê li Qayimqamiya Qeza Dihokê ji data zanîn ku pêtiviyên xweparêziyê bi rêja 65 sedê bihayên xwe ji dest dayne û niha hevwelatî tişên demam ku destgor ku pêtiviyên dîtir bi bihayeke erzan dest bêxin. Îhtîmala berî 20 roja destê pakîta kemama te 15 hezara bû heta 20 hezara bû hatine 10 hezara vêgayê 5 hezara newê başê 5 hezara bazarê de heye. Em Berdewam seredana bazarê dikeyin û dîvçûna hemî kara dikeyin. Vê gavê em bera xwe deynê xelk gelekî pêgir bû ji berê ferqeka zor zor ya ya çêbûy. Xelkê pêgiriyê pirên maya diket û em sopasiya xelkê xwe dikeyin. Wextê xelk pêgiriyê pirên maya biket înşallah bi zêtirîn wext em dê kontrol keyne ve wekî cara berê carê berê. Parêzgarê Duhokê jî dibêje, Niha hevwelatî bi rêja nota sadê pabendî rênmayên saxlemiyê bûyne û ev çende jî di jimara tûjban kêm ket û asankariyan peyda ket. Me bi me bi çav dît û ew amarê di ber destê me jî pitir 90 sadeya xelkî ev rênemayê cêbecê kirî ku ev e cihê dilxweşiya me ye. Daxwazê dikeyin ev deh sadeya mayî jî ew jî eva rênemaya cêbecê bikin nek bo tenê bo parastina xwe, bo parastina beramber xwe. Û her wesa komeka pêrabûnê yasayî jî dî varênemaya beramber kesê ku serpêçkariyê hatiye wergirtin, cihiyê hatiye girtin, cihiyê hatiye xiramekirin, şexsiyê hatiye huşdarkirin. Di mawê borî de pêleka dijwar ya vayrûsê koronayê bersingê parêzgeha Duhokê girtiye. Lê bi tenê di mawê du heftiyan de hewkêşe berovajî bûye û niha pitiriya hevwelatiyan pabendî rênmayên saxlemiyê ne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.